Îro termê Deniz Cewdet ji bo Bakurê Kurdistanê hate şandin ji bo ku li cihê jidayikbûna wî ku Colemêrg e bi axê bê spartin. Termê Deniz Cewdet serê sibeha îro bi ambulansekê ji Hewlêrê ve bi rê ket û ji riya Deriyê Serzêrê ve dê bê şandin. Endamê KNK'ê Deniz Cewdet roja 18 vê mehê di nav bargeha KNK'ê de li Hewlêrê di demjimêrên nîvro de hate kuştin. Kujer bi pênc guleyan Deniz Cewdet kuştiye û piştre reviyaye û di kamerayên çavdêriyê de jî derketiye. Heta nîna hêzên ewlekariyê yên Herêma Kurdistanê derbarê vê bûyerê de tu encamek eşkere nekirine. Lawê min şehîdê bi tûnî Kurdistanê ye. Em pê serbilind in. Rêya şeref namûsê çû e lawê min. Lawê min gelek serketî bû. Hêj heyf û mixabin bo lawê min. Kar û xebatê lawê min mabûn hêjta. Şolê xwe neqetandibû karê xwe. Ez neşim bêjim. Hûn derê bihûrîna xwe ji we dixwazim. Ez nikarim baxivim. Hûn jî min efû bikin. Hûn xêr hatine ser çavê min, ser serê min hatine. Baş niha jî bila çi tiştê ho xetayên mezin bila çênebin bo her însanekê, her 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 kurdekê. Em kurd gere hemû birayê yek bin. Em bang dikin demildest hikûmeta Başûrê Kurdistanê vî kujerê bigire û ceza bike. Em car din lanet dikin. Em hêvî dikin careke din ê bûyerekî wisa li Kurdistanê rû nede. Nahîde xan diyar e keseke kê ye çunke li vîdyokanî û kamerekanî çavdêrî dilen derkewtiwa ew kesa. Dibe derketiye em jî bawer dikin ku derketiye ji ber kamerayê lê re dibên tune bû ma hemî cînaran kamerayê xwe hebûn. Asayîşê hatiye dest daye ser hemiyana. Diyar e li gel asayîşê diyar e li gel me jî diyar e. Em dizanin kujer kê ye. Lê aliyê hiqûqî heye. Em dixwazin hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî derkeve ser ragihandinê kujer diyar bike, nasnameyê kujer diyar bike û bêje ku eva êrişekî terorîstî ye.